Bismillahirrahmanirrahim. Ewil Ereba û Tirka ev sed sala ku neyartî û dijminayiyê bi kîtaba Allah Teala re dikin û bi hemû şîar û sembolê Îslamê re dikin. Û herî dawî got Kurdê me jî bi hinceta van dewleta û bi hinceta DAIŞ'ê û herî dawî bi hinceta Îranê got çarşev û tesettura Îslamê got şewitandin. Mezene vanê layiqliq û demokrat ê Ereb û Tirka û Kurmanca di dawa xwe de a samîmî ne. Çarşefa Îslamê, tesettura Îslamê heta Quran şewitandin û dişewitênin. Mislimanê me jî got ev sed sala ew rutbûn û tazîbûn wan cilê xeyrî îslamî minî etek got hatin nav me got me jî ew şewitandbana. Vana cesaret nedistand û halo pêş ve nediketin. Ew di dawa xwe de rast in. Wan tesettura îslamê şewitan. Wa got qey got me tesettur şewitan em ê pêş ve bikevin bibine xwedî heq. Lê belê herba bi Allahu Teala re her tim di xisarê de ye. Ya Rabbî bê çawa wan sembola te ayet û nîşana te şewitandin ya Rabbî tu jî wa bişewitênî. Bê çawa di dewletekê de hûn beyreqa wê dewletê bişewitênin ew dewlet we teror îlan dike. Kesê ku ayetên Allah Teala emr û fermanê Allah Teala bişewitênê ew jî li cem Allah Teala dibe kafir. Wan tesettura Îslamê şewitan dibe ku em jî minî etekê wan cilê wayê rût dibe ku em bişewitênin. Gelî Mislimanan û di pêşî de mala di mala we de li zarokê we cilê xeyrî îslamî hebin wa bişewitênin. Ava sembol bayraqa şeytan em ê bişewitînin. Ya Rabbi ji bo zalim û kafira her bijî cehennem. Ya Rabbi tu viya girî de tu bişewtênî. Wan beyreqa te şewtan ya Rabbi tu jî wa bişewtênî.